Ev dem û her demê we xweş bin hevalno. Hêvîdarim hûn baş in. Em îro li Kêranlixê ne. Kêranlix gundekî bi ser Melazgirê ve girêdayê. Melazgira Mûşê em li Bakurê Kurdistanê li gundê Kêranlixê ne. Kêranlix di dîroka Kurdistanê de xwedî ciyekî gelekî girîng e. Min xwest ku ez bi vîdeoyekî kurt behsa Kêranlixê bikim. Kêranlix gundê Ferzendeyê Silêmanê Ehmed e. Hezar Ehmed giyanê Ferzendeyê Silêman Ehmed ku yek ji Serhildêrên serhildana Agirî ye û navê xwe ji bo miletê Kurd navê xwe bi tîpên zêrîn di dîroka Kurdistanê de nivisandiye. Hezar rehme li giyanê serhild yanî hemû serhildêrên serhildana Agirî di şexsê Ferzendeyê Silêmanê Ehmed de. Û tiştekî di jî dîsa Kêranlix Heman demê de gundê Mele Ebdurehman Durre ye. Mele Ebdurehman Durre jî yek ji rewşenbîrên Kurd yê salên şêstî heftê heta salên du hezarî jî xebatên wî yên gelekî muhîm hene li Bakurê Kurdistanê. Ew melayên Kurd ku ilmê netewebûna Kurdistanê, ilmê netewî li Bakurê Kurdistanê bela dikin, yek ji wan seydayê gelekî hêja ye. Mele Ebdurehman Durre jî ev der gundê Seydayê Mele Ebdurehman Durre ye jî. Ev cihê ku hûn dibînin jî qebra Seydayê Mele Ebdurehman e. Hezar rehme li giyanê Seydayê Mele Ebdurehman û hemû şexsiyetên ku xizmetê ji miletê xwe re kirine. Ev der Kêranlix e. Kêranlix gundekî Bakurê Kurdistanê bi ser Melazgira Mûşê ve girêdaye. Ev dem û her demê we xweş bin bimînin di xweşiyê de.